îro törena Hafıza el Cizîrî belki ev hazar sala behtir veka ev hafızdiya hinê Cizîrê de çê bûyî heta niha wilo ser hevdû çê nebûya ji xorta ji xîza elhamdulillah bi izna xwedê ev hafızdiya hinê wê cih bigirî cihê xwe got bigirî memleketê me de bajarê me de xwe layîqa dijiva ji însanetiyê re û ji memleketê me re gu hafızil Qur'an memleketê me de hebin her yekê weke Qur'aneke li ser wê erdê bimeşê ye xêra hafız Qur'anek gelekî mezina dera gotê de Qur'an tê de werê hafız kirin dera tê de Qur'an werê xwendin xêr û bereket daîme li wê dê dibarê meleketi rahmê daîme diaş ehlê wê derê wî cihîre dikin ji ber wî qasî ev bajarê Hezretî Nûha aleyhi salatu vesselam bajarê meşayîxa ya bajarê Şêx Seyda ya bajarê Şêx Mehmed Nûr ya bajarê Seyd Elî ya bajarê Seyd Qedr ya gelek alimê mezin ji wî bajarê rabûna meşayîx ji wî bajarê rabûna ehlê tasavvufî ji wî bajarê rabûna di wî bajarê me de xweyê tecwîdê rabû yê ku niha li cemîhê dinyayê tecwîda wî pê hukm dikin pê dibêjina orenciyê xwe dibêjina zarok û talebê xwe ji wî bajarê rabûya ev bajaranî bajarê derguşa însaniyetê ya bajarê derguşa ilm û irfanê ya bajarê derguşa tasavvufê ya bajarê medeniyetê ya însaniyetê ya em ji xwedê dixwazin ku ev îcazeta hinî neya ewilû neya dawiyê bê daîme daîme îcazetê halû hafızil Qur'an îcazetê ilmê îcazetê xêr û bereketê bi memleketê me de werne kirin werne dayîn înşallahu teala dîsa deriyê xêrê tasavvufê ilmê irfanê ji me re ji memleketê me re û cemî însanetiyê re em dixwazin ku xwedê bihêlê vekirî û li memleketê me re jî ji miletê me re jî ji xortê me re jî ji qîzê me re jî em ji xwedê dixwazin ku xweda celle celaluhu dîşa î weke Şêx Seyda î weke Şêx Mehmed Nûrullah î weke Yabû Seyd Hesen î weke va zatê mezin dîsa nî ji wî bajarî rakê em ji hêvî dikin ji xwedê xwedê xêr û xweşiyê bidî.